Kampeke mexdûrên erdheja şeşî Sibatê ye li gundê Gelbulasinê girêdayî navçeya Bihiştî ya Semsûrê. Ev robar bi çend metreyan ji kampê dûr e. Roja çarşemê ji ber barana zêde bi ser de çû û lehî rabû. Lehî gihişt heta kampê û beşek ji çadirên welatiyan di bin avê de man. Lehî gelekî zêde bû, me qet nikarî derkevî derve. Te digot qey dê çadiran bifirîne. Li aliyê piştê jî rûbarek hebû. Pêşiya wê hatibû girtin û bi ser de çû. Xwedê neke, eger hineke din barî ba, em ji ber erdhejê neçûn lê em ê ji ber rehiyê biçûbanaya. Spas bo Xwedê li gundê me ziyanên canî tune ne, tenê ziyanên darayî hene. Li kampê xwarin, cilşûştin, paqijî û hemû kar li ser milê jinan e. Lê beşek ji kelûpelên wan ên malê yan li ber lehiyê çûne an jî bi kêrî bikaranînê nayên. Çadira min di bin avê de ma. Min kel û pelên xwe neanîbûn. Lê yên ku ji alîkariyê dane min şil bûn û min ew jî avêtin derve. Jinên kampê di şert û mercên zehmet de jiyana xwe diborînin. Bi xeyala wê rojê ne ku malek ji bo wan bê çêkirin da ku ji vê jiyanê rizgar bibin. Em heta sibehê ji ber tirsa lehî raneketin. Te digot qey dê çadiran rake. Lehî gihişt pêşiya wê, negihişt cihê razana me. Eger xaniyên me hatibana çêkirin baş bû û em dê ji vê rezaletê rizgar biban. Rewşa jiyana çadiran gelekî zehmet e. Ya Rabbî sen merhemet et ya Rabbî. Di lehiyên roja çarşemê de li Semsûrê û Rihayê herî kêm 16 kesan canê xwe ji dest dane û pênc kes jî bêserûçûn in. Arkadaşlar burası şu anda Doğanşehir. Lehî û baran herî zêde jî bandorê li qurbaniyên erdhejê yên di bin konan de dike. Li gor Neteweyên Yekbûyî, piştî erdhejê li 11 parêzgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê 1.5 milyon kes bê xanî mane ku piraniya wan jî di bin konan de dijîn. Ferdî Sak, Rûdaw.